Belê, êdî çîne pirsa xwe ya dî. Te dît mijara endambûna Swêdê Fînlanda di NATO'yê de êdî Tirkiye bêguman serinc hebû. Dibêje hestkariyên min hene yên ewlekariyê hene beramber taybetî jî Swêdê. Lê derencam Tirkiye jî kî îtir ev yeke qebûl kir. Serkomarê Tirkiye dibêje her çi me xwest me bi dest xist. Swêdê temaşevanêjeyekê ji wan welatan e ku bi deyan salên derbasbûyî bi sedhezaran Kurd li hemû parçeyên Kurdistanê bi taybetî ewên siyaset dikir rewşa wan xerab bû, qesta Swêdê kirine mafê penaberiyê wergirtine gelek bûne xwedî nasnama Swêdê jî. Gelo di serûbendê eva ku Tirkiye dixwaze wê Swêdê çi bike? Birêz Rizgar Kêsteyî ew çavdêrê siyasî û şarezayê karûbarên Swêdê ye li Swêdê jî jiyaye. Ew niha li Duhikê mêvanê min e. Kayik Rizgar dema te baş be. Êdî ez barim nêzîk ve tu mijara hewlên Swêdê dişopînî bo endambûn di NATO'yê de. Derencam Tirkiye razî bû dibêje li gor rêkeftinekê û serê meha bêt ku yek du roj mane wê Swêd yasayeke taybet yê dijî tîrorê derbike. Henî bi dîtina te ev pêşhata çawa ne gelo tu ça dixwînî? Belê berî her tiştekî vêt em wê ji bîr nekin ku Swêd her çend aşkira da wesa xuya naket lê pişt perdê warê pîşesaziya leşkerî da welatekê pêşketiye û li 2030 jî ew sîstema radarê ya Amerîka li şerê Iraqê bi kar înay sîstema Swêd bû. Ji ber hindê Tirkiya Tirkiya nûke tiştekî dibêje dibêje çend bû digotiye ez dijî hatina Fînlenda û Swêdin bo nav NATO'yê ji ber ku PKK lê ne û divêt PKK radestî me bikin bes mesele hemî ew nebûye çunkî Swêd êk ji wa welata nîne ku PKK lê aktîv e wekî Elmanya û Belçîka û Fransa welatê dî belê Tirkiya gelek cara daxwaza sîstemêt leşkerî yê pêşketî wekî radarê û sîstemê diyet leşkerî ji Swêd kiribû û Swêd hemî gava rê li firotina vî çekî digirt bo Tirkiya. Ya duwê jî Swêd êk ji wa welata bû wekî we jî amaje pêdayê her li dîmahiya salên heftiya û heta vê gavê jî welatê êkê bû li Ewropa yê ku dergehê xwe bi êkcarî bo Kurda vekirîn, meselê roşinbîrî da, meselê piştevaniyê, Di hemî mesela da Kurd revenda Kurd li Swêd êk ji wan revenda bû hesab bû hat kirinê. Hemî dewrêt perlemanî ji salêt nota û her ve yê perlemanê Swêd Kurd tê da bûne. Tirkiya ji van mesela jî aciz bû. Yanî ez çêm bêjim te mesela firotina sîstemê leşkerî û mesela piştevaniya Kurda bi giştî ne PKK çunkî wekî me gotî PKK li Swêd aktîf nîne. Va her du babeta Tirk gelek tangav kiribû. Ji ber hindê jî Tirka ew da ber rûyê xwe gotî mesela PKK da ber rûyê xwe. Noke jî dibêjit ewa me xwastî bo me bi cih hat. Heker we we agehdar bin li ser wa xalêt ku li Medrîdê Tirkiye û Fînlend, Fînlend û Swêd û û NATO li ser pêk hatîn. 8-9 nuqtayek in hemî mesela PKK û mesela tîrorê û mesela para û harîkariya wan bes li dîmahîkê xaleka hey bêjît Swêd divêt rêgiriyê li firotina çekî neket bo Tirkiye. Ha ew e ya Tirkî bi dest xwe ve înay. Yanî armanca Tirkiye hemî jê ew bes dîtina min Swêd nabît welatek ku dijatiya Kurda bike. Belê kak Rizgar Kewata çawa li welatên derdor li Sûriye heta li Iraqê jî Tirkiye PKK dike bihane ku berdewam li van welatan tevlihevî dirust bike operasyonan encam bide ku ji xwe gelek caran PKK jî van bihaneyan dide destê Tirkiye mîna li Kêste tu zanî zinarê Kêste û mîna li devera me. Lê yanî li Swêdê jî careke din Tirkiye ev bihane bikaraniye bi destxistina ew sîstemê serbaz sîstemê radarê ew ê te gotî teknolojiya serbaziya pêşketî ke hate di çarçovê van guhartinan de gelo bêguman ev serinca gelekên din e. Tirkiye hin xastekên din jî hene. Heta tê gotin ku Tirkiye hewl dide glopa keska NATO'yê bi dest bixe tê payîn digel Biden jî Erdogan bicive. Mesela rewşa Rojavayê Kurdistanê jî heye. Ke hate di vê gupîtkê de gelo tu Çi êdî dibîne? Tirkiye çi êdî bixwaze? Belê ez ez da ez da em ser wê xalê jî ev bi giştî ev mesela ku Tirkiye diket asteng bo Fînlanda û Swêd bo hatina nav NATO. Ew rexekî de me du xal gotin. Xala dî jî ew e ku ev ev e wê wek zextekî li ser Ewropa û NATO bi kar tînit ku wekî te gotî gulopa kes bo hilkin bo Rojavayê Kurdistanê, hatina nav Rojavayê Kurdistanê. Ez bawer nakem Ewropa û NATO bi sanehî gulopa kesk bo Tirkiya hilkit. Bes çêdibit hindek meselêt teknîka leşkerî ya pêşketî hindek tişt wisa Tirk hatibin razîkirin. Wekî me gotî berî nûke hatina du welatêt wekî Fînlenda û Swêd bo nav NATO dîtina min tiştekê baş e xirab nîne du welatêt demokrat in du welatêt Ewropî ne. Çunkî me berî nûke jî wekî em hemî dizanîn di şerê DAIŞ de hemî endamên NATO ji bilî Tirkiya piştevaniya Kurdistanê ya kirî di şerê DAIŞ de çil Rojavayê Kurdistanê çil Başûrê Kurdistanê bi nûke zêdebûna du welatê dî jî wekî Swêd û Fînlenda ku her du jî welatê ta radeyeke em şên bêjîn wekî dibêjin nêzîkî Kurdan e. Hatina wan bo nav NATO dîtina min ne ne destkefteke bo bo Tirkiya. Çi bît pitir destkeftiyek bid bo demokrasiyê bo heta bo Kurda jî ku Kurd jî pişkekin ji wê. Tu nabînî kak Rizgar di çarçovê van guhartinên dramatikî de bi taybetî jî eva li Rojhelatê Ewropa çêbûyî mijara operasyona Rûsyeyê. Rûsye heta gef li Swêdê jî xwarine. Fînlenda Swêdê jî sinûrêkê berfireh taybetî Fînlenda digel Rûsye heye. Kewata tu nabînî gelo di çarçovê rewşa niha van pêşveçûnên ku li bi taybetî li Ewropa tê daye. Êdî welatên Ewropa jî li wan binema prensîpên xwe yên demokrasî û mafê mirovan paşgez dibin. Êdî bo çarçovê parastina berjewendiya xwe tebeniya siyaseta welatekî wekû Tirkiyeyê Rojhilata Navîn dikin û tu zanî jî helwîstê Tirkiyeyê digel pirsa Kurdan çawa ye. Belê. Mesela hatina yani em bêjîn şerê Okranya û gefet Rûsya li ser Ewropa ji kevin da Fînlenda û Swêd tirsek hebû beramber Rûsya. Ev tirsa hemî gava hebû bes Swêd dîsa jî xwe vegirtibû em bêjîn piştî Swîsra welatê duwê bû li Ewropa ku Gelenet çût nav van hevpeymanî bi taybetî hevpeymaniyet eskerî û tiştê wesa de xwe vegirtibû. Lê ez bar dikim ev şerê Ukrayna ta radeyekê Swêd û Fînlenda her du tirsandin. Fînlenda wek welatekê hevsinor li gel Rûsya ku serboreka tehla şerî jî li gel Rûsya heye demê borî de. Û Swêd jî ta radeyekê em bêjîn hevsinor dibît. Mesela Giraveka wekî girava Gotland ku gelek cara Swêdiş hindê ditirsin Tirkiya vêrê dagîr biket û ew xal bi taybetî girava Gotland xaleka geleka giring e ji nahiya eskerî ve çi bo Rûsya çi bo NATO. Li heman dem de divêt em ji bîr nekin ku ev mesela berfirehbûna NATO ne tenê babeteke eskerî ye. Ji rexekî ve em diçin bêjîn Babeteke aborî ye jî bi taybetî tirsa Amerîka beramber desthelat belavbûna desthelatdariya desthelatdariya Çînê piriya aboriya wê ya pês Amerîka divêt NATO li Ewropa jî pês bêxît da hem pêgeha wa ya leşkerî li wê rê pês bikevît û hem jî Wek rêgiriyeka aborî li hevpeymaniyeka paşerojê ya aborî ya ya Rûsî û Çînê bigirin çunkî Çîn roj bo rojê wekî çawa agirek pîşekê re diçit wesa aboriya Çînê roj bo rojê berew cîhanê hemî ya têt û pêşdikevit Amerîka ji vê jî ditirsît. Ê em bizanîn ka carê Belê kewata kak Rizgar te behsê babet te behsê Çînê jî kir. Tu zanî Çîn û Rûsya û Amerîka welatên zilhêz berpirs in li parastina asayîşa cîhanê hemiyê. Dema welata qoçanê dikin bandoriya li ser hemû vê cîhanê heye. Kewata di vî çarçovê de hevalbendeke bihêz ya aborî ya Çînê, Rûsya, Hindê, Barazîlê van welatan jî heye. Rêya awrîşim jî heye û hew jî hewl didin heta dolarî bêbandor bikin. Weke emlekê serekî alemî teamid gel bête kirin. Kewata di çarçovê van guhartinan de gelo tu dibînî êdî cîhan bere fira cemsergê diçe. An jî pêkdadanek bi awayekê din navbeyna bilûkê rojhelat û rojava dihête di rojevê de, hêdî rewş dî berevkî veçît. Ez nabînim ku ev du blokî hêdî hêdî ya çêd bid wekî berê çêd bid şêweyekê dî wergirtine şêweyê serdemê. Blokê sosyalizmê û blokê sermayedariyê. Ev dê pitir çêdibît du blokê yê aborî bin û ji ber ku çekê hind pêşketiyê ketî destê temî va welata de eger Xwedê neket nabeyna va dewletet mezin de şerekê wesa çêbît têçûna dinyayê hem yên bînîn ev şerê çend meh li Ukrayna berdewam bît ku her çend welatekê biçîk e wekî dibêjin meydana şerê ya biçîk e jî bes bandoreka gelek a mezin li ser hemî cîhanê kiriye bi taybetî Ewropa di rewşa aborî de. Ji ber hindê ez bawer dikim ev diblokiye pitir milmilaneya wan ya aborî bît û ev peymanê leşkerî jî pitir wek piştevaniyekê ne bo pêgehê wan yê aborî ku yanî êdî hêza leşkerî ketiye di berjewendiya şerê aborî de pitir. Belê ji xwe babet û pirsên aborî rehendê serekî û dayînamûyê van hemû pirsgirêkan e. Kak Rizgar tu zanî. Em ê şonda pêtir behsa vê pirsê bikin. Pirseke berfireh e. Zor spas bo berêz Rizgar Kêsteyî, çavdêrê siyasî û şehrezayê karûbarên Swêdê li Duhokê. Rojeke xweş. Gelek spas. Gelek spas.